Mamosta Fuad Elî ku endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriye mêvanê min e. Li ser vê mijarê bêhtir em ê rawestin bi li ser mijara destpêkirina şoreşa Sûriyê. Mamosta Fuad dema te baş be spas ji bo beşdarbûna te. Di salvegera yazdemîn ya şoreşa Sûriyê de xwendina we ya giştî çi ye? Çi ji armancên vê şoreşê bi cî bûn? Çawa kar hatin kirin û têne kirin ku şoreşa Sûriyê vemirînin? Elo. Mamosta Fuad, dema te baş be. Nizanim eger dengê min tê te yan na. Di salvegera yazdemî ya şoreşa Sûriyê de em dixwazin nerîna te bi giştî di çarçoveya 11 salan de xwendina wa ya giştî çi ye? Çi ji armancên şoreşa Sûriyê hatin bicîkirin? Kîjan alî kar li ser wê yekê kir ku şoreşa Sûriyê vemirînin? Silav û rêz. Silav û rêz. Bi rastî dîroka 11 sala dîrokek dirêj e. Yanî nikarin Mamosta Fuat. Nizanim deng. Mamosta niha deng baş e. Kerem ke ji destpêkê de. Deng baş e. Belê mamosta. Me got çarçewa 11 sala di vê şoreşê bi rastî gelek xal divê mere li ser bisekine. Yanî destpêk hûn dizanin yanî şoreş wek şoreşa Tûnis û Lîbya û Cezair dest pê bû miletekî di bin diktatoriyetê di jiyana 50 salî zêdeyî 50 salî dikir didît û mafê wî yê hinek azad bi yanî di vî warî de. Fe wexta ev jî nîşana giçawa seraserî Sûrî di dema mehekê de seraserî Sûrî bû kutlak ji age ji milet û daket kolana. Di wî warî de mixabin yanî ew qiyada siyasî Sûrî a wek em bêjin klasîkî nikarîbû Serkêşiya vê şoreşê bike. Bi şûn de bû. Xort li pêş bûn. Xort jî ciwan bûn. Ew stratejiyek li cem wan tune bû a siyasî gikaribin çawa gavê xwe meh bi meh bavên, ro bi ro bavên nikarîbûn. Ji ber vê yekê jî gelekî zû zêde kirin heta gihaşt warê Rahiştin çek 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 çeka. Belê. Di wê rahiştinê de dîsa ew qiyadak tune bû ge karibe wek dibê ew leşker ew xorta bide ser hevdû û bi yek qiyade bimeşîne çi di warê siyasî de çi di warê leşkerî de. Ji ber vê yekê jî me dît bê çawa çêbû bû zêdeyî hesar fesîlî Her tensîqiyakê ji xwe re komek leşker çêkir. Ev em karin bêjin fewda kat çêkirin rejîmê bi xurtî îstiglal kir. Ya du da ji şoreşê, berê şoreşê ket warê olî. Yanî rejîmê lîstikek kir û mixabin Kîjan Mamosta Fuad, kîjan alî kîjan alî berê şoreşê da şoreşeke îslamî? Belê, destpêkê ev stratejiya rejîmê bû. Ji meha yekemîn de rejîmê tê bîra we şoreş bi rengekî aştî bû, dadiket kolana û wan xelk dikuştin bi xwînekî cemidî digot em dijê irhabîyan in. Qesda wî ji irhabîya eno hêzê tondira hêzê îslamî. Beynema wê çaxê tiştek tune bû di wî warî de. Rejîmê xwest şoreşê perçe bike ji ber vê yekê jî stratejiyek danî. Eno elewî ê me ne bi me re ne, kurda nehêlin li kêleka şoreşê bisekinin. Dirûz li kêleka şoreşê nesekinin, filel şoreşê nesekini, li kêleka şoreşê nesekinin, li mentîqa herêma wan nexin. Daketin kolana eleqa xwe ji wan nînin. Şoreşê bihêlin di warê erebê sunne de. Mixabin gelek ji beşê erebê sunne jî ev lîstik li ser wan derbas bû û dest pê kirin bi Allahu Ekber û canibê olî bêtir pêş didan. Femere kari bêje Rejîmê ew kar kir, lê beşekî din jî ji teyarê îslamî ket xefka rejîmê û bi wî warî de çû. Û fi'len rejîm xweşik şixulî di her herêmekê evanê dide, di nav kurda de beşek ber bi xwe dianîn. Mesela hûn dizanin guftûgo bi Encûmena Niştimanî Kurdî xwestin ki bikin, me nekir. Wê çaxê ne encûmen jî bû, partiyê kurdî bûn, dora deh 11 partiya bû. 11 partî bûn, belê. Belê. Rê nekir. Berê xwe dan PYD. PYD teb'an biryar li pkk yî çûn Silêmaniye wan û PYD pkk li hevdû kirin û hatin hûn zanin îja rewş bi çawa çêbû ge teslîm û Baş e. Mamoste Fuad em dixwazin bêhtir li ser vê yekê bisekinin. Bajarên Kurdî wek em zanin ji destpêka şoreşê ve beşdariyeke bihêz di şoreşê de kirin. Baş e. Pkk çawa karîbû Kurdan rêgiriyê li beşdarbûna Kurdan, li berdewamiya beşdarbûna Kurdan bike di vê şoreşê de? Ez karim bêjim heta şeş heft mehê wê belkî salekê jî heya Encûmena Niştimanî hat avakirin jî PYD'ê nikarîbû tiştek kiriba, rola wê zeîf bû. Lê gi piştî şoreş çû warê eskerî, Encûmena Niştimanî ne amade bû jê re û biryar li cem wê tune bû û nexwest biryarek wilo bistînî jî. Yanî biryarek stendibaya encûmenê di wê demê de, di wexta hat avakirin û piştî wê bi mehekê du da biryar stendiba û xortê xwe bid ser hevdu ev kesê ji leşkeriyê direvin û û xortê gi me bixwaze em ê jî ji xwe re parastina xwe bikin, em ê tê ketana qonaxek din. Di wexta gi şoreş bû ket warê leşkeriyê, dengê siyasî ne li cem Kurda mir, li hemî herêma Sûrî mir. Heyet Tensîq rola wê nema, kesî di rolê wan neman. Ma deng ji çi re? Deng ji tivingê re. Kesê gi xurt bi leşkerê li ser erdê bi, ew ê biryar a wê bi. Ji ber vê yekê jî Em ketin qonaxekê û em pê dihisiyan jî. Yanî me wek Partiya Yekîtî belkî Azadî û ketaibê xwe jî çêkirin. Em pê dihisiyan ku qonax nema alîkarê di warê siyasî. Divê baskê me yî leşkerî jî hebe. Lê mixabin wexta ku em ketin hundirê meclisê û meclisê biryar da ku em tu warê leşkerî çênakin, em di wir de hatin cemidandin. Ma milet bi me re, şarih bi me re lê qewet li Cem PYDê. Wexta gi PYDê teban teslîm û sîlah jî hikûmetê Baş e Mamosta Fuad, PYD, PYD û PKK çi ziyan gihandin şoreşa Sûriyê û beşdarkirina Kurdan di vê şoreşê de? Di baweriya min de wexta gi PYDê neçûba hêla rejîmê, Kurd wek beşekî herî giring, herî li ser hevdû, herî xwedî rêxistinek xurt, ew ê karîba rolek mezin di Sûrî distendiba û di biryara rikberiya Sûrî distendiba ya. Lê wexta Encûmena Niştimanî kar nedikir, meselen çil Cinêfê be, çil çûna dewleta be, digot hûn jî beşek in û PYD jî beşekî din e. Bîmana biryar ne li cem we tenê ye, xwediyê biryarê jî wekî din jî hene. Ev heya hişt rola siyasî ENKSê ew rola siyasî Kurda zeîf bibe li cem dewleta. Heta îro jî ev hale wilo ye, ji PYD'ê re jî dibêjin divê ne hûn bi tenê ne ENKSê heye û xeyrî we hene û ji me re jî vêya dibêjin. Di vî warî de me nikarîbû bi xurtî stratejiyek bi hev re me daniya û doza xwe me bikira yek li her derê bi heyth û bi kêr rûniştibana eyna dozê bû. Ji xeyrî vê ya PYD'ê her salekê dozek dikir, her salekê tiştek terh dikir. Yanî hûn zanin navê Meclis Xerbî Kurdistan bû, dûrkirin Tevdem, dûrkirin Qesed, dûrkirin Mesed û bi vî rengî yanî xelkê nema fêhm dikir bi çi rengî teamlê va navar bikin. Anha rola îro de heta anha yanî xelk dibînin Doza kurdî li cem ENKS'ê yî ne li cem PYD'ê yî. Ji ber PYD'ê programê xwe rojane diguhert û nema zanê. Çi dixwazi ji Kurda? Heta îro jî miletê Kurd jî nema fêhm dike hûn doza çi dikin, hûn şoreşa çi ne. Bisewirîn ev deh sal şerê me dikin gi çir em bên em bi şoreşê rin û elema şoreşê perçe dikirin, îsal beyanek derxistine em xwediyê şoreşê ne û ala şoreşê radikin û dibê ev şoreş a me bû em dijê rejîmê bûn. Yanî Mixabin mere nikare ji vana fêhm bike. Her mehekê bi rengekî ne û mesela ge in û ew doza kurdî bikin bê em veya ji serê xwe bavên. Tu doza kurdî li cem wan tune yî. Ew Baş e, hatine çi planekê encam bidin mamosta Fuad? Ji dema ku bajarên kurdî wergirtine heta roja îro, îro 11 sal derbas bin em dikevin 12 sal. Bêguman te jî amaje pê kir ku Mesedê daxuyaniyek belav kiribû, Qesedê daxuyaniyek belav kiribû, şoreş vejandibûn, îro li Reqeyê jî bi alên em bêjin şoreşê ev şoreş vejandibûn. Baş e pkk wê çi planekê encam bide, plana ku karê ku pê hatiye spartin çi planek encam da? Pkk tu plan li cem wê nemayê. Ne doza kurdî heye, ji xwe bi nezeriyekê girtiye, keş wê nezeriyê fêhm nake, tobawiyetek mezin e, di alemê de kes wêya pêk nîne, hevserok tune ye di dinyê de, ev loga wê ye. Pkk xwe kiriye warekî ge in û ez doza miletekî dîmoqratî dikim. Ew milet ne kurd e û ne ereb e û ne tirk e û ne ermenî ye û ne farisî ye, ez doza wî welatî dikim. Ev xewneke mezin e, dewlet hene, xwedî rol in, xwedî giranî ne, tê rabe dewleta Tirkî biherifîn û a Îranê biherifîn û a Iraqê biherifîn û tê a Sûrî jî biherifîn û Îsraîl jî bê herifandin, ew ê federaliya konfederaliya Rojhilata Navîn ew ê ava bike. Tu bi Xwedê kê ev nerîn tu ji zarokekî re bêje wê bawer bike ya na, mixabin ê bi wan re bawer dikin. Yanî mejû hatî şiştin gi kesek nema karibê ji ya ya qurban. Em miletekî bindest in. Em di nav çar dewleta de ne. Ka em li her cîkê hêlînek xwe çêkin, çêtirê gi tu doza herifandina Şerqel Ewsat gişî dike û te îja konfederaliyekê Şerqel Ewsat re çêke. Ev tobawiyet Bû qelenê gi 12,000 gorê şehîda aniha gor hene li Kurdistanê. Zêdeyî 25 hezara ê nigî wî jê bûyî, ê destî wî jê bûyî û bêje bê giş milet ji van dewleta re bêje exê ez doza mafê miletê Kurd dikim. Ev ev doza min î biçûk e, mafê miletê Kurd divê pêk bê di çarçewa Sûrî de. Wê çaxê em wan em ê gelekî nêzîk bûbana. Belê. Lê Mamosta Mamosta Fuad di destpêka axaftina xwe de te behsa opozisyona Sûriyê kir, karê şoreşgerî, karê siyasî. Çima opozisyona Sûriyê xwe wekû bedîl, wekû şûngir ji rejîma Esed re neda diyarkirin? Xwe da diyarkirin. Wexta eslen îtîlaf hat avakirin li Qeter stratîcî ev bû. Yanî heta Qeteriya got Got, Emwalê Sûriya li Xelîj Qeterî û Îmaratî zêdeyî milyarek dolar em ê têxin bi teserrifa we, ew ê Cami'et Duwel Erebiyê îtîrafê ji rejîmê bistîne û ew ê bide we û fi'len wilo kir û civata yekemîn hazir bû. Lê di pê re hinek dewletê din qeraratê Cami'el Erebiyê bil îcma e, sê çar dewlet Libnan, wê çaxê Yemen, Cezair, Iraq qebûl nekirin û ew mewdû hat cembidandin. Ya din gi karîba ela esas piştî Cami'el Erebiye ew ê îja warê qanûnî ji destê rejîmê derxin, yanî ew ê ev hikûmeta îtîlafêk çê bibe wek hikûmetil menfa û Beşar Esed wê bibe rejîmek la şer'î mutemerrid ser şer'iyetê. Ew qonax pêk nehat ji ber vê yekê heta îro ev rejîm di warê xwe yî qanûnî de mayî şer'î, di warê xwe yî siyasî de şer'iyeta xwe feqidandî illa hinek Dewlet teamulê pêr dikin wek hevalbendê wê Rûsya, Îran, Kûriya, Kûba, Venzewilla. Emma dewletê din heta anha tu têkiliyê siyasî bi wan pêr nakin. Lê piştî ana şoreşa şoreş hinekî warê îtîlafê hinkî zeîf bû, netîca rola li erdê çêbû, seytera îslamiya hinek dewlet îden. Xwe ji paş şoreşa Sûrî dan alî û wek dibê li wê ortê mane sekinî, lê wê piştgêriyê jî ji şoreşê re nakin. Baş e. Pêşeroja vê şoreşê wê çi be? Pêwîstiya Sûriyan bi çi heye heta ku careke din wekû destpêka sala 2011 an dakevin kolanan? Yanî divê çi kar were kirin heta ku ev Krîza Sûriyê çareser bibe li gorî 2254. Yanî wek me re dizane krîza Sûrî ji destê Sûriya derketiye. Bûye krîzek herêmî û krîzek navdewletî. We bi talî ev krîz ew ê rokê çareser bibe û çawa çareser bibe bi nêzîkbûna van dewletê gi destê wan dirêj di krîza Sûrî de. Bi taybet Rûsya û Amerîka li jor û Tirkî û Îran li herêmê û Îsraîl û Xelîcî. Fe ev dewletana heger bigihên stratîciyekê ew ê karibin bi rehetî biryara dewlî bimeşînin. Gi negihên stratîciyekê ji çareseriyê ew ê rewşa Sûrî bimîne di vê krîzê de jiyana xwe bike. Mixabin anha bêtir hêvî kêm dibin ji ber hûn dizanin rewşa Okranya Ew têkelî di nabêna Rûsya û Amerîka de teqrîben wek divê hatî birîn û bi talî heta Rûsya û Amerîka bi yek mewqif li ser kêşa Sûrî nesekinin ew ê çênebe. Mumkin e demek bê heger îca Rûsya û Amerîka li ser kêşa Okranya bisekinin, çareseriyekê bibînin, Bêguman ew ê çareseriyekê li a Sûrî. Lê îro li ber çava nexuyaye, îro mere dibîne krîz bêtir ew ê berdewam bike di dema. Gelek spas ji bo mamosta Fuad Elî ku endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriye. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.